alamên xwe parve dikim. Esîn gelek bextewar bû. Dewra qasek başê hevala wê ya Fatma wê tevlî diya xwe bihata mala wan. Ding dong. Aha derî lêket. Esîn digot, Hatin. û bi kêfxweşî baz da ber derî. Esînê wê rojê cilo bergên gelek xweş li xwe kiribû. Lewra mêvan dihat mala wan. Dê û bavên wê jî wisa dikirin. Gava mêvan bihata mala wan yan ji biçûna ciyekî cil û bergên rind û paqij li xwe dikirin. Esînê got, Tukî? û derî vekir. Ew çi ye? Yê hatibû ne Fatma wan bû. Postevan fatura anî bû. Qasek paşê derî dîsa lêket. Ding dong. Esînê dîsa got. Tukî? û derî vekir. Îcar jî yê hatibû şagirdê dikandar bû. Şagirt siparişên ku diya Esînê dabûn anî bû. Derî dîsa lêket. Ding dong. Esîn nefikirî û got. Herhal yên hatır îcar Fatma wanin. û derî vekir. Belê, yên hatibûn Fatma wan bûn. Esînê û diya xwe bi rûyekî bi ken mêvanê xwe pêşwazî kirin û ji wan re gotin. Keremkin, hûn bi xêr hatin. Esîn û Fatma qasek li cem dayîkên xwe rûniştin, paşê derbasî odaya Esînê bûn. Her du hevalan wê bi xanîka bilîstana. Esînê pitikên xwe yên pêlîstok derxistin û ya herî xweşik ji xwe re girt, yeka din ji da Fatmayê. Kêfa Fatmayê jî ji pitika destê Esînê re hîn zêde hatibû. Fatma pirsî got. Esîn, gava em bi xanîkan bilîzin. Lawê pitik min re bedibe. Esîn carek li pitika xwe, carek ji hevala xwe mêze kir û got. Lê ez ji vê pitikê pir hez dikim. Fatma jî got. Lê ez dixwazim bi wê pitikê bilîzim. Esînê dîsa got. Bi pitika xwe ez dixwazim bilîzim. Fatma ji bilî ku tiştek bibêje, demekî li pitikê mêze kir. Gava Esînê dît ku hevala wê pir li ber dikeve jê re got. Tamam Fatma, tu bi pitika min bilîze. Ez dikarim bi pitika din bilîzim. Wê çaxî fikrekî gelek baş hat hişê Esînê. Wê pitika ku pê dilîstin, wê bibûna xwişka wê. Wek lê difikirê kir. Xwişka wê di lîstikê de bû pitika Esînê. Bi hewl re wextekî xweş derbas kirin. Paşê jî pasteyên ku diya Esînê amade kiribû xwarin. Gava dilîstin ji ber ku bi xwişka xwe re ji eleqedar dibû, diya Esînê pê gelek bextewar bûbû. Esîn lê difikirê û dikeniya. Baş bu min pitika xwe bi Fatmayê re parve kir. Fatma bextewar bû. Pitika min bu xwişka min. Hem xwişka min hem diya min bextewar bû. Ez jî gelek bextewar bûm. Lîstik bi parve kirine xweş e.